Babem kamera ka videoyê kiribû. Da xêzana me pê tasvîr ketin. Piştî hingî ekser ew hat ve guhastin bû bajarê Mîsilê. Da harîkariya hêzên Emerîkî bikin bû parastinê li wê de. Rewşa Mîsilê roj bi rojê xirabtir û xirabtir lê hat. Hingî babê min ekser biryar da. Bi vîtemîn helgir. Da jiyana xelkê bêguneh rizgar ketin. Bes di sala yekê da ew şiya pitir ji 600 mîna ra ketin. Û ew kesên mîn didanan gef li babê min dikirin. Da wî bikujin. Şimdi burada bu kadar herkes. Şehir düşmanı flaşkeri var, koruyor düşman genç. Alhamdülillah, burada bak cihva. Sen hiç yor bilirim. Öke. Ava ava, bana deri, bana deri pova. Bana deri pova. Pova, pova.